Belê êdî em ê behsa êrişa çekdariya doh bikin. Hûn dizanin doh çekdarekî 69 salî li Parîsê êrişî komeleya Ehmed Kaya kiribû. Komeleyeke çandî bû. Sê kesan di wê êrişa çekdarî de jiyana xwe ji dest darbûn, hejmarek jî birîndar bûbûn. Piştre êdî xwepêşandaneke mezin li Parîsê dest pê kir. Tê de şer di navbera xelkê û hêzên emnî yên Fransî de derketin. Dozgeriya Fransa got kesê ku êriş kiriye kesekî nijadperest bûye, wî bi xwe jî îtîraf kiriye. Di sala 2021 de jî ji ber ku êrişî navendeke penaberan kiribû wî kesî du kes birîndar bûbûn, ew piştre hatibû girtin û 5 salan hilgirtina çekê lê hatibû qedexekirin, piştre ji zindanê derketibû. Berî çend deqeyan komîteya amadekar biryara bi dawî hatina xwepêşandanê da û ji her kesî xwest ku vegerine mala xwe. Xwepêşandaran xwestin lêkolîneke hûr û adîlane di derbarê êrişê de bê kirin. Cîgirê Serokê Federasyona Komeleyên Kurdî li Fransa Erdelan Abdullahî ji Rûdawê re got ew daxwaz dikin ku di zûtirîn dem de encamên lêkolînan bên eşkerekirin û Kurd bêne parastin. Erdelan Abdullahî her wiha dibêje ew kesê êriş kiriye weke kesekî radîkal tê naskirin û berê jî sûc kirine. Parêzera Kurd Sêvê Îzolê jî ji Rûdawê re got ku tund û tujî navê Kurdan xerab dike. Dema destpêkirina xwepêşandanên îro yên li Parîsê ne li cadeya ê Dongê ya li navçeya dehemîna bajar. Bi dengekî bilind çend dirûşman dubare dikin. Piştre ew dirûşm tê dubarekirin ku di sê mehên derbasbûyî de li gelek cihên cîhanê tê bihîstin. Gelek dem bi ser de neçû, hejmara xwepêşanderan gihişt bi hezaran kes û ber bi meydana Komarî ve birê ketin. Layekî em xwepêşandane narazayî ye, xemgînî ye, derbirînî xemgînî ye, îdanekirdinî em hêrişe bûwe لەسەر ناوەندە کوردییەکانی لێرەی پاریس، لایەکی دیکەش ئەوەیە کە ڕای گشتی پاریس و فەرەنسا هەروەها ئەگەر بگاتن وڵاتانی دیکەی ئەوروپی لەم پشوویەدا تێبگەیەنن کە ئەوان یان کورد بەگشتی لێرە خۆیان دەبینن بوونەتە ئارمانجی تەواوی هێرشەکان. Li meydana diyariya paytexta Fransayê çend çalakî hatin kirin. Piştre li ser vê dikê kesûkarên qurbaniyên ku di êrişa duh de canê xwe ji dest dane, wêneyên kesên hatine kuştin bilind kirin. Bi navê malbata şehîd Evîn Goyî. Evîn ne şehîda malbatê tenê ye. Şehîd Evîn şehîda hemû gelê Kurd e. Hemû miletê welatparêz e. Şehîd Evîn ber her çar parçeyê Kurdistanê de şehîd ketiye. Hêrsa xwepêşanderan çavkaniya xwe ji wê digire ku lêkolînên êrişa sala 2013 bê encam mane. Helwesta hikûmetê Fransa helwestekî pir pozîtîfî û tiştekî pir baş e ku vî hatiye gotin û lê belê divê ku em ji bîr nekin ew qetlîamê sê milîtanên Kurd ku hatine kuştin beriya 10 sal heta anha qatila wan nediyar e. Ji bo wê çende divê ku em ê bizanibin jî em xortên Kurda da û Kurdên li Fransa jî û li hemû dera da jî yanî hestê wan jî em fehm bikin. Nerazîbûn berfirehtir bûn û li hinek cihan alozî derket. Beşek ji xwepêşanderan tundûtîjî bi kar anî ku hejmareke zêde ya Kurdan bi nerênî li vî karî dinêrin. Rastî ne baş ji bo Kurda ev karekî çê dibe. Şikenandina seyara û tirumbêla û agir pêxistin. Kurd li vir bi hemî renga yanî miletekî gelekî xwedî rêz in li vir. Şerê DAIŞ kirine, Frensî giş rêza wan dikin, nerînkê baş gelekî li Kurdan nerin, li Kurdan nerin weke miletekî bindest e, weke miletekî di nav çar dewleta de ye, zulm lê hatiye, dawa mavê xwe dike, dawa dewleta Kurdistanê dike. Derdora demjimêr sê bi dema Parîsê wate demjimêr pênc bi dema Herêma Kurdistanê xwepêşandan li ser daxwaza Komîteya Rêkxera Xwepêşandanan bi dawî hatin. Di derbarê êrişa duh de ku tê de sê Kurdan jiyana xwe ji dest dan, Rêveberiya Xweser daxuyaniyek belav kir. Di daxuyaniya xwe de dibêje êrişa li ser avahiya Komeleya Çanda Kurdî ya Ehmed Kaya li Parîsê hewleke nû ya terorîstî ye. Êrişa li ser avahiya Komeleya Çanda Kurdî li Parîsê ew bi tundî şermezar dikin. Rêveberiya Xweser ji hikûmeta Fransa daxwaz kir ku di zûtirîn dem de berpirsên li pişt wî karê terorîstî eşkere bikin. Ji Fransa dixwaze ku ji Nerazîbûna gelê Kurd tê bigihê û tund û tijiyê li dijî xelkê bi kar neyne û kujeran ceza bike. Rêveberiya Xweser ji Fransa xwest ku bi heman prensîbên şerê li dijî DAIŞ'ê li gel HSD'ê helwesta xwe li hemberî bûyera Parîsê jî nîşan bide. Li aliyê din Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk HSD Mezlûm Ebdî êrişa li dijî Komeleya Ehmed Dikaya li Parîsê şermezar kir û sersaxî ji malbatên qurbaniyan re xwest. Mezlûm Ebdî di twîtekê de got ku êrişa li dijî Komeleya Kurdî li Parîsê êrişeke li dijî pirsa Kurdî ye û ew wê êrişê şermezar dikin. Got hêviya wan ew e ku Serokê Fransa Emmanuel Macron û saziyên dadweriyê wê êrişkaran eşkere bikin. Pêwîst e hevkariya me dibêje li dijî terorê bê ferehkirin. Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ENKS di derbarê êrişa li Parîsê de û xwepêşandanên piştî wê dax êrişê daxuyanî belav kir û ew êriş bi tundî şermezar kir. ENKS'ê di daxuyaniya xwe de got, êrişa li ser navenda Ehmed Kaya ya çandî li Parîsê êrişeke terorîstî ye. ENKS'ê ji revenda kurdî xwest aram bin û bi karvedanên ku xizmeta dijminên kurdan dikin ranebin û navê kurdan jî neşirîn nekin. Encûmena Kurdî bang li revenda kurdî li Fransa dike, bala cîhanê bikişînin ser karesatên ku têne ser gelê Kurd. ENKS'ê Encûmena Kurdî ji hikûmeta Fransa jî daxwaz dike ku hûrgiliyên wî sûcî eşkere bike û encamderan jî bigire û ceza bike. Yek ji kesên ku doh di êrişê de jiyana xwe ji dest dabûn Evîn Goyî ye. Navê wê rast Emîna Kara ye. Ew li herêma Botanê li Qilaban ji dayik bûbû. Sala 1989an tevlî PKK'ê bûbû. Sala 2013an bûbû endama Konseya Rêveber ya KCK'ê. Sala 2014an çûbû Rojavayê Kurdistanê. Li Rojavayê Kurdistanê demeke dirêj mabû, di gelek waran de berpirsyariya bilind kiribû. Tevlî şerê DAIŞ'ê bûbû li Kobanê, birîndar bûbû. Piştre ji bo dermankirinê ji bo Fransa hatibû şandin. Li Parîsê hem dihate dermankirin hem jî berpirsa tevgera jinan bû. Evîn Goyî malbata wê niha li kampa Mexmûrê dimîne. Roja 23 meha danzdan 2022 tevî du kesan di êrişeke çekdarî de jiyana xwe ji dest dabû. Di wê êrişê de hunermend Mîr Perwer û Abdurrahman Kizil jî jiyana xwe ji dest dan.